Xatûna Kurd Fewziya Qiço piştî temenê 70 saliya xwe pirtûkek bi zimanê Kurdî nivîsandî û belav kirî. Ev xatûn û dayika hêja bîranînê xwe li bajarê Amûdê dûrêzî hev dike û di navê pelê pirtûka bi navê bîranînên jineke Kurd aliyê ji goj aliyê Radya Arta FM hatiye çapkirin û belav bûye radestî me dike. Ka em wê ji nêzîk ve nas bikin, çîroka wê bi zimanê Kurdî û nivîsandinê re çawa çêbûye û wekî dinê jî berhemên wê yê gotê niha jî Xatûn Fewziya di rêka Skype mêvana bernama Heftreng e ji bajarê Amûdê. Gelek spas Xatûna hêja dayika hêja Fewziya gotibû mêvana bernama me. Spas xweş. Gelek spas. Çava. Em dizanin pirtûka te pirtûka yekem e û gelekî nav stendrastî balkêş bû ji civata Kurda re ku jinek bi vî emrî û dest bi nivîsandina zimanê Kurdî bike ku gelek xelkê dev jê berdayî niha. Çîroka te û ev pirtûka han çawa çêbû? Xwedê bi xêra rehmetiyê hevjînê me wî alîkariya min kir û piştgiriya min kir û min şeceand. Destpêka wê ji min re tîpê Kurdî danîn û 31 tîp danîn û min jî kêfa min jê re hat. Min pirtûka rehmetiyê Seydayê Tîrê jî li ber xwe dawnîbû. Îcar min ji xwe re tîpê wê min pev celiqandin û di nefsa rojê de min wilo çend cimle jî çêkirin. Wela ji dikanê hat got got wela vayê min çêkirî îcar nizanim rast e ne rast e lê nerî got wela gelkî baş e. Got gelkî baş e wela tê zû fêr bibe xuya ye. Û Xwedê min jî hema berdewam kir heya ji salê notî de bû eva ye. Û min ji wê çaxê de xwend û xwend û xwend û kêfa min gelkî jêr hat û min rojê saetekê min dixwend, rojê saetkê min dixwend min got ji bo ji bîr nebe. Û heta ez çûm Amerîkayê îcar li wê dekê jî min xwend û belkî li wê dekê jî ez mecal hebû ku ez bixwînim, min dixwend û ca min nivîsand jî. Belê. Min ewil hepî nivîsand heta ez elimîm, îcar piştî ez çûm Amerîkayê ca min xwe şik min nivîsand. Belê. Min nivîsand wela Sîrwan got wela tu kari karin ji te bikim pirtûkek. Min got de tu çêki baş e. Îcar min tiştê biçûkanî jî nivîsandin. Heta emrê min çar sal bû tiştên bîra min de min nivîsandine heta heta wexta ku te dî got bes got bera qepçûk bi a a yekemîn li bera qepçûk bi. Û ez gelkî îcar min got ana ez vê xelas kim jî ez ê yeka çîroka jî zê wa ez dinivîsînim. Belê. Em ê werin ser wê de em dixwazim hinekî ev bîranînê ku te nivîsandiye yanî jinek di vî emrî de tu dûrî him tu dûrî Amûdê bû jî tu bi tenê li vê de Amerîka jiyanek cuda yê di ne di nav civatê de bû. Te çawa karîbû ev çîrokana bînî bîra xwe berê te nivîsandibû em bêjin reşpellik hebûn li cem te yan tenê giştik di bîra di serê te de em bêjin ji xeyala te ji tiştên ku di buxçika te de te hilanîbû te nivîsand. Na wala min nenivîsandibûn, dihatin bîra min tiştê tiştê biçûkanî gelkî tên bîra me rojê ê mezinayî bêtir tên bîra me ro. Ji ez bêm qey tiştê min nivîsandin ji destpêkê de emrê min temenê min çar sal bû. Û min nivîsandin û tiştêk hatin bîra min û tiştin hebû jî min yan dihatin bîra min jî min nenivîsandin. Û ev bû wala. Belê. Ji bo jinek wek te em bêjin ku bi heqwasa sal him tu neçûyî dîbistanê jî te nexwendiyê û tu em bêjin mijûlî jiyana rojane bûyê. Ji bo dan û sina te bi ziman em bêjin ev zimanê Kurdî ku wek me got pêşî di gelek xelk dev jê berdan niha. Zor û zehmetiya wê, xweşiya wê çi bû ji te re? Na wala zehmetiya wê ev beden tune bû. Tune bû. Hema min çilo dest pê kir zimanê meroyî û mero zûka fêr dibe. Ê min zehmetiya wê li cem min gelkî ebeden tune bû. Û anha jî ez dibêjim anha jî ê temenê min de jî karin karin fêr bibim. Bes hema hişê mero serê mero bi û çavê mero hebin mero karin ma tiştek jê re nabe yanî ev beden hêsan e gelkî hêsan e. Di çîrokê de ev pirtûka te de te ne tenê behsa xwe kiriye te behsa Amûdê kiriye. û hinek bûyerê din jî ku derbas bûne. Bûyerê gelkî balkêş çi bûn tê de di pirtûkê de? Taybetî jî ku bi zimanekî te nivîsandiye, zimanekî nerm û xweş ku civat jî yanî kesên normal, kesên em bêjin ku gelkî ne di astek bilind de be jî di xwendina kurdî de karibin tê bigihêjin, karibin bixwînin. Tiştê balkêş ne di jiyana te de, li der û berê te em bêjin girêdayî Amûdê, girêdayî rewşa kurda çi bûn ê gelkî te behsa wan kirî? Xwedê ser sînema şewitî, ez ser sînema ştexilî min gelkî. Li çaxê temenê me heşt sal bû. Xweşik tê bîra min. Li ser wêna jî baş ez ştexilî me û li ser tiştê meselen serhildana Qamişlo duwazdeh Adarê de ez ser wê jî ştexilî me û tiştên tê wexta cenaza rehmetiyê Şêx Mehşûq hat em û ez û zarokê xwe miştik çûn hazir bûn wê çaxê ew jî min giş nivîsandiye. Û tişt miştê malê ne, tiştê wek meselen ser dayika min e, ser bavê min e, ser birayê min e, ser zarokê me ne, ser rehmetiya xeswa min e, ser pişa min nivîsandiye. Niha tu li Amûdê yî. Ev pirtûka te dema derket xelk pê şa bûn rastî. Me dît cî yanî xelk bi cewşeke xweş Pêşkêşiya vê pirtûkê kirin û tu çû bû mêvanê gelek devera jî. Ji bo xelkê çawa bû em bêjin wextê dihatin jinek di emrê te de jina mala em bêjin got piştî vî temenê han pirtûkek nivîsandî bi zimanê kurdî. Erê wela xelk giştî kêf xweş bûn, xelk giştî xelkê gişa ji min re got bijî ji te re û yanî gerek pîrekê di emrê te de giş wilo bin giş wek te bikin. Û te çi ji wan re dibêjî? Min got wela ez ez ji gişa re dibêjim ez dibêjim zimanekî gelekî hêsan e û gelekî yanî ê min tu zehmetî li cem min tune bû ev beden. Ez dibêm hûn giş karin yanî fêr bibin. Belê. Îca. Piştî ev pirtûka te niha em bêjin lo serkeftinek bi dest ketiye û bela bûye, xelk jê hez kirine. Tiştê te yê dinê tê tê dest pê bike, tê nema dev ji nîsanê berde, tê berdewam bike yan tê her li vê de bisekine? Na wala ez dinivîsînim. Ana ez yeke çîroka dinivîsînim. Çîrokê zaroka te dî ez çîrokê dayikê me û dapîrê me ji me re digotin. Ji bo ev çîrokana jî winda nebin. Ji bo zarokê ê ê bên ji bo yanî giş zanibin bixwînin. Karibin bixwînin. Tiştekî din ez dixwazim bêjim ji bo ziman, zimanê kurdî. Heqwa sesal tu fêr bûyî û te dev jê berneda. Te her pêv girêdayî ma û te kir dawiyê te kir pirtûkek jî. Ji bo kesê ku te dî xwe li ziman nakin xwedî, carna dibêjin ziman zehmet e yan jî kurdî ne di bazarê de ye. Tu çi ji wan re dibêjî? Tecrûba te yî a taybet. Çima kurd çima kurdî ne di bazarê de yî ma kurdî ji xwe bil'ekis kurdî zimanê me yî yanî gerek em zimanê xwe berî her tiştî zanibin. Yanî mero çi zimana zanib baş e bes a a gelkî giring zimanê mero yê. Ez dixwazim giştik bielimin wele bes dibêm nikarim. Ê di emrê min de dibêm nikarim. Ê min ji ba min gelkî hêsan bû gelekî Yanî ti carî ti erqele çênebû min me re. Hêviya te çawa ye? Hêviya te nihat li Amûdê ye. Wek me got, hêviya te çawa ye piştî pirtûkê xelk hinek der û berê te ê di emrê te de, jinê di emrê te de yan ê gênc wan xwe dayî pêş ku ew jî meselen tiştekî wek te bikin? Te bihîstî ku kesek wê ew jî riya te bişopîne? Welle hinek dibêjin dibê erê em ê fêr bibin bes ev yanî cîlê nuh ji xwe ewana li cem wan gelkî hêsan ma ewana herfê tîpê latînî zanin û gerek ewana ji xwe ew zanin jî welle gelek ji wan jî zanin bes ê di temenê min de welle heta ana kesî xwe nedayî ber. Belê. Ez em hêvî dikin. Welle dixwazim. Em hêvî dikin ku tu bibin nimûna gelkî xweş ji bo jinên di temenê te de û ji bo nifşê nû jî û ji bo ziman jî rastî zimanê kurdî ku wek me anî ziman niha gelek xelk dûrî wê dikevin û lê dinerin ku zimanekî ne ê bazarê ye lê belê te ew qalibê hanê te şikenand em spasiya te dikin serkeftinê ji te re dixwazim. Ew pirtûka te nimûna gelkî xweş e, kêfxweşiyek e bi rastî ji bo zimanê kurdî û ji bo civata kurda. Çavê me riya berhemê te bin ku dîsanê em bigê destê xelkê û karê te her bela bibe di nav kurda de. Ez gelek gelek spasiya te dikim dayika hêja Fewziya Qiço ku te ev derfet da me û bû mêvana bernama Heftreng. Sax bi Rebbî spas ji we re jî.